28 ê meha 12 Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê biryarek bi nivêsareka fermî ya jimare 5428 rewaneyî Wezareta Bajêrvanî û Geşt û Guzar kiriye û tê de hatiye beramber rakirina gilêşê malan kujmekê pareyî ji welatiyan bihête wergirtin. Serokayetiya Bajêrvaniya Dihukê jî dibêje, ta niha nehatiye diyarkirin ku wê mîkanizma wergirtina pareyî ji welatiyan bi çi awa bît. Helbet ev biryarê ya Civata Wezîra derketî û desthilatiya de Berêz Wezîra Bajêrvaniyan ku pê rabîtin. Helbet piştî kombûn bi tê kirin bajêrvaniyan ka dê bi çi reng û çi rên mayê tinî êne danan. Biryara rakirina gilêşî hemberî kujmekê pareyî welatî dilgiran kirin, bi taybetî di vê rewşa qeyrana darayî de. Encûmenê Parêzgeha Dihukê jî vê biryarê bi rewa nabînît. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bedaxewa ku heta nûke mûçê xwe yê bi diristahî nahête wergirtin, nîv nîv mûçe ye yan jî ruba mûçe ye û bo fetreyeka dirêj yanî 40 roja heta 45 roja bîte bargiraniyek bo xelkê. Em wek ez endama encûmenî ez evê biryarê ku diristahî nabînim. Ne ratib e û ne şûl e û ne kesb e û ratibên alemê jî tiyê min û ev wez'ê em tê de jî wez'ekî xirab e û em daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn û Evan şûlêt hosa pêlin bû piştî qeyranê wez'ê careka dî xweş bibite ve. Li gorî zanyariyên bi dest NRT keftîn wê 3000 dînar ji welatiyan bihêne wergirtin hemberî rakirina gilêşê malan. Di demekî de ku civata wezîran pêşniyara sê ta 5000 dînaran kiriye. Hikûmeta Herêmê di havitina pêngaveka wekhev de digel welatên pêşkeftî ji bo wergirtina bac û risûmatan. Lê welatî dibêjin ciyawaziyek jî heye. Ew jî li welatên pêşkeftî bac û risûmat di çarçovê sîstemekê aboriyê rêkxistî û girentîkirina jiyana welatiyan dihête wergirtin. Lê li Herêma Kurdistanê berûvajiya wê li çarêk mûçey û nîv mûçeyê fermanber û welatiyan ev bace hemî dihêne rakirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.